Keç û jinên Kurd him bi him azad dibin. Jina Kurd dixwaze ku ew karê xwe bi keda xwe bike. Lê gava ku dadikeve kolanan yan jî bazaran gelek zehmetî dibînin. Yek ji van zehmetiya nerînên tund û gotinên nexweş ji hinek zilam û xortan. Ez dixwazim bimewihînim ser tiştekî inu el-mer'a nisf el-mujtema. Bi hêvî me her zilam, zilamê me nî dirbêsiyê, ev tişta xerî teban muwecehe ji wan re, inu vî tiştî têxin bala xwe ku pîrek dêviyê vî mujtemeyê me yê. Em wilo dibêjin, ji ber ku wek vê qediyetek mewdûek heye em dixwazin binaqişînin tê de ku pîrek çima di risûkê wilo feqîrê dile bike. Yanî çima çavê van zilama giş lê ye. Yanî mecbûr her sûkê ji xwe re xiradekî bikir ji xwe re. Û em bi hêvî ne zilamê me hebkî eqlê wan pêş keve, pêşketin bi wan re çêbibe. Ji ber ku pîrek yanî ne bi vê nezretê ez naxwazim yanî ev zilam bi vê nezretê li van pîreka biner. Em nizanin yanî çima em vê sualê diwecihînin ji van zilama re çima wilo dikin. Yanî ez dixwazim bi hêvî me her zilam xwe têxe dewsa zilamê din ê û xwe wî her sûkê û yek zilam wilo lê biner û mewqifî wî çi be. Mera dare mera heta xwe nas tîne. Yanî ala esas ve sûka me ye ha yanî em derin û mêxiradê xwe jê bikirin. Yanî bil'adê mere na rê, mere na ceri, mere her sûka xwe. Hingî sebeba şebabê wê û zilamê gi mere ne wê her sûkê li mere nerin û nahêlin mere xweşikatî mere xeredekê xeradê xwe bikirre û reheta xwe mere nas tîn sûka xwe. Em dixwazin tetewir çê di beledê me de, em dixwazin tetewir çê ji alî eqil de û mefhûmê me re ji heyatê re û ji dinyê re û texeluf rabe û mere ne ino meqed bi ji alî keçika de û ev tiştê were di vê sûka me de rabe û mere bi reheta xwe mere her sûka xwe. Bi Xwedê ez zehmetî pir dibînim û ji bi rastî ez ev tiştê ji te re bêjim jî yanî ez gelkî fedîkar im ji ber û ez gelkî pê aciz jî dibim. Yanî sûka me ne wek tu sûkê xelkê ye. Yanî ana vam dirin Hesekê, vam dirin Qamişlo. Bes sûka me tu diri tu dihise tu diri cîkî mecbûr. Yanî nezrê van xorta ji te re niza çilo yanî nefsiyate dihettime. Tu dibê xas nema lazim ez mehek di ez nerim sûkê. Û tu dimeşi heya tu dimeşi jî yanî nezrê wan ji te re wek ente tiştek kiriye. Yanî ê çi pê bê em çûn sûkê ev yanî sintil heyat lo însan giş dirin sûkê însan giş cibarî wecibetê me re lazim e yanî me re ekîd lazimî ki heb me re dir sûkê ekîd lazimî ki tune me re nar sûkê û bi rastî em gelkî ji vî uslûbê eciz im û sûka dirbêsê ez jê ne razî me bi carêr. Jin dixwazin ku ev raman bên guhertin û civaka kurdî bi nerînek erênî li jinê binere. Ji nav bajarê Dirbêsiyê Gulnaz Husên, Radyo Dengê Zelal.